Hilbijartinên taxan ku ji aliyê Encûmana Federalîzma Sûriyeyê sibe roja Înê wê were lidarxistin. Komîn tê wateya Meclisa Taxê û ev biçûktirîn encûmanên di sîstema federalîzma Bakurê Sûriyeyê de ye. Komînê taxa niha di tevgereke çalak de ne ji bo pêşwaziya welatiyan sibe. Em îro haziriyê dikin, em nav miletê xwe digerin, em ji wan re bîtaqeyên întîxabî çêdikin û em ji wan re diştexilin bi hedefa me, armanca me ji bo van întîxabata çi ye? Teban hejmara armanca me ji bo van întîxaba eno em miletê xwe nas bikin, em bi miletê xwe re nin, em bi ser kevin, em federaliya Şimalî Sûrî ava bikin, elan bikin. Yanî sûnda me bi hemû tiştên, hemû nirxên buha li vî welatî em me pê sûn xwarî ku em ti tecawizat, ti xerbete, ti şaştî, ti kêmasî nekevin li ser vêna ji ber ku ev cara yekemîn e piştî întîxabatê belediyete ev cara yekemîn e ku xweşik sîstem hatî rûniştî û em ê bi demîr û wijdan û bi dil û can em ê va hilbijartina rabin. Li aliyekî din Dengê Emerîka nerîna hejmareke ji xelkên Qamişlo derbarê hilbijartinên sibe de wergirt. Ez ê sibe întîxab bikim ji bo ku gazinek me hebe sibe ku ez bikim. Ne îro roj ez li mala xwe rûniştîm û ez întîxab nekim dûra ez herim ez gazinê xwe bikim. Vê qey wê tişkî serkeftî be. Yanî li gor do pêrê han em çûn civînîk ji me re çêkir ji mamosta re û rêbazê întîxabata ji me re gotin ez vê qey wê serkeftî be. Ê bi Xwedê em jî dixwazin yanî çikê me binefsînin yanî mesen tiştek ji me kêm be ji me re çikê me pê bînin yanî. Hêjayê gotinê ku li ser asta sê herêmên federal ên Bakurê Sûriyeyê, Herêma Cezîrê, Herêma Firatê û Herêma Efrînê wê 11,581 kes li ser 3947 komîn bikevin pêşbirka hilbijartina roja Înê de. Zana Omer, Dengê Emerîka, Qamişlo.